Ji bo raya giştî, dewleta Tirk ya dagirker sûcên xwe didomîne li dijî gelê Kurd berdewam dike û tecrîda li ser Serok Apo ferz dike. Di nav bêdengiyeke civaka navnetewî û rêxistinên mafê mirovan weke CPT ya ku rewşa Serok Apo ya tenduristî û fîzîkî dipirsin, lê gelê Kurd xapandin û di derbarî hevdîtina Rêber Apo de û hevdîtin çênebû. Her wiha kiryarekî neexlaqî û neqanûnî ku êrîşê Navenda Çand û Hunerê li Parîsê bû sedema şehadeta mirovên bêguneh an ku ji bo mirovahiyê dixebitin. Di hundir Rojhilata Navîn de ev jî dubarekirina bûyera berî deh salan dema ku her sê hevalên jin hatin şehîdxistin, Şehîd Leyla Şaylemaz û Fîdan Dogan û Sakîne Cansiz. Heta niha jî dewleta Fransa ev bûyer aşkere nekiriye. Gelê Kurd hîvî ye ku dewleta Fransa her du bûyeran ji raya giştî re aşkere bike. Ev jî tevgereke hov û hovane ye, hemû qanûnên însanî derbas kiriye. Divê civaka navnetewî û rêxistina mafên mirovan berpirsyariya xwe ya hiqûqî û exlaqî rake. Di derbarî eşkerekirina vî sûcî de durûtî û xapandinê neke. Ji bo ji bo neşkinandina îradeya gelê Kurd û çi hêz dibe bila bibe, Hêzên me, hêzên ku dixwazin îradeya gelê Kurd bişkînin, em ê bersiva tund û giran bidin, bidin wan û çeteyên wan. Em weke dayik û zarok û hevjinên şehîdan em ê bersiva komkujiyên ku li gelê Kurd tê re derbas dibin, Em ê bidin û bi hêz û bi tol bidin. Bijî Serok Apo, şehîd namirin, roja şemiyê di dîroka 24 î meha 12 2022 di Meclisa Malbatê Şehîdan ya Herêma Firatê. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Şehîd namirin!